Em kê hero çi çêkin yan tişkê pir qolay ye bes maneyê cîlî qiçkirina yanê qîz lawa. Em kê hero qehwê çêkin tişkê ez zanim pir qolay ye bes maneyê hano yanê lê sêr kin her carê xwestin qiçki di me aş xwe baş qiçka re ye manê qehwe xwe ji bêndê û derek dilî xwe xwestin xwe da ne elman ne kes jir çêkê tune hîse. Hewna karin bi xwe çêkin û ji nîvanê xwe re jî çêkin teban ji hevalê xwe re dero. Fewarin em dest pê bikin hero em sekin qehwe çû çêdibe. Noko berîgiyo em kê tepsiyê xwe hazir bikin ê em kê yanê fincanê qehwê dînin ser û kosê avê ber re û em kê çi dînin ber qehwê re em ê hazir bikin. Çunkî piştî me qehwe çêkir yanê heta em wê tiştine hazir bikin ê sor bibe fe gerek berî wê em hazir bikin. Manê hemû li poşê em ê qehwê xwe têkinê û bi germbînê vexin. Ona ku em ê du fincan qehwe hazir bikin, em ê berîkî avê têkinê, avê sor û di meşê avê germ bî jî bes ne kelî bê. Min avê sor kirê ve ez ê niko rek wê qehwê bem ser êrdim. Ono ku piştî me do ser êr ov germ bî besa no yanê berî kelê bi çîçkî yanê em ê rokin û qehwê xwe têkinê no meşê bi kelê. Gemano kelê şîn do em qehwê têkinê tovilê kefê xwe gî ew jî derê. Em ê no kono qehwê xwe têkinê her kose qehwe kevçîk çayê serbilind em ê qehwe têkinê. Û em ê rind tev din û noko dîsa biftînin ser êr. Û hanok piştî me do ser êr em kêtim tev din no meşe em bêlin. Û bes hano yanê qehwe xwe hilda wekî şîr yanê manê kefê xwe nere em nêlin bikelê em ê hano rokin. Û em ê hano bişkin kosê qehwê. Carna me re dirjê teban hesabî rekvê qehwê adî ye. Em ê pak baş kin. Ana tepsê me gerek bebriqê û sehnik jî û gitişt. Û hana saet bilcanî we em ê jerin qehwê xwe vexin. Yanê bînê gênde û menzarê gênde lê sêr kin û. Û qehwe çêbî wedî û hino em ê noko jî vexin qehwê xwe saeta we xweş û gî bimînin di xêr û xweşiyê de bay bay.